Bi navê Xwedaya Rehman û Rehîm. Ez beriya her tiştî serkeftin û serfirazî ji we re dixwazim. Bi kurtayî ez ê bersivê we bidim. Yek jî min li cem xwe li zêde kiriye. A zêde ev e, ez dibêm kî merev çi şixulî, çi karî, çi xebatî bike divê tu li gora xwezaya wê bike. Wextê ku tu li gora xwezaya wê na neke tu ser nakevê. Li gora qenaeta min sebebeke ku siyaseta kurdî heya niha bi ser nekeftiye li gora vê xwezayê siyasetê nakin. A din dewletê cîhanê weke ku hûn jî dizanin dewletê pêşketî, dewletê xwedîhêz her tiştî li gora berjewendiyê xwe difesilênin. Ev qewramê însan heqleri û heq û hiqûq û medeniyet û edalet û wijdan evana hemû îstismar dikin yanî kesî ji kula vana neketiye. A din dewletê Rojhilata Navîn ji bo ku gelê Rojhilata Navîn dîndar in, kîjan dewlet, îdare, sîstem, dîn îstismar bike, dîn bi kar ji bo berjewendiyê xwe bi kar bêne ew hewqasî serkeftî dikevin. Lewra dîn Bêteref e, ji her kesî re wek hev e, ji bo wî awayî edbê kîn dîn îstismar dikir lewla Rojhilata Navîn evê ku îro bi navê dîn û axlebê dîrokê jî ku bi navê dîn dewlet pêş ve birine hemû dîn îstismar kirine ne ku dîn rîayet nekirine. Yanî dîn li gora menfîetê xwe berjewendiyê xwe îstismar kirine û bi kar anîne. A din dewletê dagirkerê ku Kurdistan dagir kirina bi her awayî, bi her şeklî, di her zemanî de bi hemû hêzê xwe ji bo tunebûna Kurda dixebitînin. Ji bo vêna hemû tiştê xwe seferber dikin yanî. Ama li gora dîrokê Şert û merca xwe diguherînin. Naxwe tiştik nehatiye guherandin. Yanî ew armanca ku Kurd û Kurdistan bê tunebûnkirin ew nehatiye guherandin. Feqet tunekirina Kurd û Kurdistanê li gora şert û zemanê dinyayê ew eylemê fiilê ku têne kirin têne guhertin. Û a siyaseta kurdî li gora qenaeta me siyaseta kurdî li cem me bi zimanekî heremî zilama ji hevdu dizê. Yanî em tim û tim bi hev re nîqaş dibin. Yanî bê çawa dijmin dagirker li tênebûna me digerê em jî şer û pevçûnê di nava xwe de nîqaşê di nava xwe de xilas nabin em vala nabin ji bo ku em ji bo azadiya xwe bixebitin yanî. Yanî bi rastî hîn siyaseta kurd ji hevdu azad nebûye, hîn di mijiyê xwe de xwe azad nekiriye kî heta ku Kurdistanê azad bike. A din li gora qenaeta me helwesta li dijî dagirkeriyê bi du xala bê kirin. Yek jê xwe bi xwe di nav xwe de ew jî gerek e li ser asteke herî bilind ne birdoziyê be ji birdoziyê bilindtir xebat bê kirin. A dinê jî lingê dinê jî gerek e xwestina arîkariyê ji wa dewletê bi hêz di dinyayê de. Lewra ê ku Kurdistan de ger kirine ew birayê me yî got bê Xwedêgiravî em birayê hev e misilman û em birayê hev e însanetiyê ne. Ji bo wî awayî wextê ku dewletê dinyayê bi hêz arîkariyê bi Kurdan re nekin, Kurd ji nav lapê va dagirkere ne mimkun e ku xilas bibin. A din jî berfehkirina berferehkirina platformê divê ji temamê aliyê hêzên kurdî bê avakirin û ji însanên meqûl. Wextê ku temamê hêzan ne di nav de bin û ne însanên meqûl jî bin bi ser nakeve. Yanî du şert jê re lazim in ji vê meselê re. Yek jê divê ji temamê aliyê hêzên kurdî temsîlkar hebin û a di dua jî ev temsîlkarê ku hebin divê însanê meqûl bin. Însanê bi sebir bin, însanê xwedî tecrûbe bin. Ne însanê ku wilo em bi kurdiya herêma me xwîngerm dibêjin yanî. Ne însanê xwîngerm bin, însanê meqûl bin, însanê bi tecrûbe bin û însanê bi sebir bin. Belê bi kurtayî ancax min wiha karîbû ez bêjim bên me ziman carekî dîtirê serkeftin û serfirazî ji we re emanetê xwe dabin bimêne di xêr û xweşiyê de.